Xwedêka hikûmet, hikûmeteka Amedbûd çû minteqa Şingal û Kurdistan çû, pêşmerga çûn û întîma me Êzidya kirin, xwedê em ê çin. Malên me hemû li wir in. Her yekê qesrek û du qesr û sê qesr li wir in. Berî her tiştekî eman, yanî em li war û cihê xwe bûn haka cihê me amin û xweş bûn, em reviyan ji bê emanî û ka ev bi serê me hat û em reviyan. Vêca berî her tiştekî eman, avedan, tifaqî li nêv xwe deyne hikûmet heta em bes bibine dehiya. Em newîrin ke niha me got me çin fercekî me nîne, warên me hemû xera kirîne, birayê min ke li vê derê min sehra me bigirane, Xwedê me divê em li vê derê bimînin û em wî halî venegerîne wê derê. Ah kuçata canım. Spahiya bî. Hikûmeta a merkezî ya Bexdayê negotin em ê çend carkê li van nêrin ev jî şe'bê me ye, ev çi bi van hatiya, çi bûya, çi nebûya. Heke yek jî dimirê pênc roja ev televîzyonê dipeyivin. 6000 Zar û keç û jinê di me çûn, rojekê ji rojê di xwedê hikûmeta merkezî nego ev êzidî ne 6000 jî çûn. Daxwaza me ji hikûmeta Iraqê bû bitir harîkariya me bikin ke weka ji aliyê xedemata wan ve ev tiştê ke hatiye kirin jî tenê weke minedimata kiriye. Bi rastî heta niha çi tiştî ke em bîjin arîkarî nehatiye kirin. Xwedê me hatiye ke li dêz de hebê me tiştek nedî. Erê Rebbil Alemîn. Xwedê heke me me halê me çî qey kewr warên me çûn ji destê me xelas bûn. Bes em dibîjin em li van deran bimirin û wî halî min neçin nekevine nêv destê dîsa wan kûçik bava ji me re çêtir e. Lazim e ew li halê şavê xwe bipirsin.